شا صالون كذا دقرنا نظام كذا حرم كرو لا ده مريض الرابر صادق قربا كذا دولاني من دوا فاضور سلام بوتي هر زمان ده سلطان مندور بوتي أزي هر زمان سلطان مندور هذه الله ناویم حکیم پاشناویم آیدینه 1976 ناوچه مردینه شتاوسی خودم آنی دنیا هفت روکی اماتن آمده 54 سال امل آمده دجین مکتبام الارپاسانی که قلیل دریه مردین بو آنا که خراب کرنه مکتبتونه 5 سال ور خواند جوره چون سلیمان آزیف ارتا اوقلی مل سلیمان آزیف ارتا اوقلی 3 سال ملور خوند سلیمان آزیف ارتا اوقلی زوجاندن نه زوجیم باوی من بلا قضا پیمان بو demek dağıtın da خواستن اجهین هشی گدبونی نظام زواج چیه yani 14-15 سالیم شبک ملینری و زوجیم yani تشك بر زور aslında أنا كا ديشمه بان نممكن بو 7 سال خود تعالى demek قديمة چينه بو بلا حفلام بچوك بو أجي بچوك بو أم شو عسكرية تدي أج عسكرية هاتم بشتي 7 سالة خود قدة دامه يا خود كين قدة دامه أم نسكن رحب نسكنين بينش حبا سر دوما قدة شكل بلا 7 سال 8 سال قديمة چينه بو أنا كاسي تورني ما هنا دوين يا تدي دوين أولاد قدة جوزن تورن اندري جوزي قناة جوزاي براستيجي وريه از 20 سالي من مكتبي ده جبر زاتن ودو نما يك بزوج افلغه ومكتب نممكنه يعني وان در حاج مكتبي داويتن مجي دان سبيني وچا هاتن حتى المالامه وان نارين گو يعني شوا زوجيه ما تابي تشواري ما گو تنه ما گو قزا بيميه عندك بابا ما يا شيخ واجي ما مازن بكره صالونا خو ما مازن بكره اج عسكريه هاتم بري عسكريه جي موزيكو او بقورو تدي موزيك بو هشين برسر قمره هبو مگو وانا شنو چاده انا كاوك دردقا نزا چارقا تدين دقا هندي كم وانا تنبون موفي مكر هبون ما وانا ما يكريبو تنبوني باوي مالي مكر باوي مالي كاربو من ازو بريمني اسعد اوجان كالان خلي كاميرا مانك هري باشه اوجور امدا كاردبه إجاد مكري ده تشتونه باوي بوم 18 سالي باوي مجهكر كارك دسته متونه تشك دسته متونه كاميرا وري دسته مدما يكز نظام كاميرا جي چيه ام كاميرا چه دكن تدي قصه جاوه ودكن بيلاكي ما ندشن ما بكشينن مرابو ما هاويني مدود فروت جوال از جهيب بوم مالباطا ما هي قديم تنا اما مالباطا ما بو ما هاويني دود فروت جارنا تشوم دعوتها بدار وقيم اللي دخست وش هم دار وقيم اللي دخست جهازي هينو در كتم بلا ميكروفون برتشك زيادة بوما يعني حوالي ما ميكروفون عندنا داني برما جاب الشه بالشهام دار وقيم اللي دخست حوالي مجي تموري دخست اموري ما هجار كي دم هجار كي متشون دعوت هينو نجي كزمانه دبر اجاد بو زفتاني برا مال خودي ذكر من نوكي كلاندي من نوكي كلاندي قهوه من الجرام من الفروت دما بشي عسكريه لفر قورو بقو بلا اشاره داريا آمده و قورو بدك مش مقونا زرم هلا كاتشد امشون لاي باو معشره بحزاره انسان جوالاتي دني هاتنه
ya mugazı ne bana çavazı yani kazançkım ne mümkünüm go mugazı vegarım mugazı vegarım halim dest piyem gır go var ya go hala deneme kır şuna bir wala skat misrahat mı مدار مقيل يخص كفشي بمرابون كفشي عجلي يخص بري هيك علي بيمو ويا جو كي تدار مقيل جو باش خاطر شكلي دخل مو زعباني جيلي دخمي مرباني ولا مر قزانش كر نزيكي 4 سالام دخور odman o da TRT ve çağam şu TRT me program jidikir ki şaredar jevdu qatiyan nodu çarat şaredar jevdu qatiyan bir şaredariye me bu çar şaredari tabi Ahmet 5 medan bağlara medan süpürge ve çağa refah dönemi bu ne dixwastin em sanatı icra bikin medan çöpe valime istifa nekirin ki valime istifa kirin hedavge derbasi Yenişehir şaredariye Yenişehir'i bu lüvür bum basın dur ki basın imam hem kari xwe dikir hem jî bi başkan wan tedî basın danışmanlığı hem divên min qilîba dest bi qilîba kirim hêdî navê min derket piyasê erê heta îro nêzîkî yani dusu pêncî qilîb mikişandine ve çawa goya betamax kamera hebûn ve çawa me nikar bu hêdî qilîb bikişana yani wer playback bike wer be yek klama bivêje ne mümkün e me berê 4-5 caran me dikişand dawî me hêdî montaja wê dikir montajê tedî îngilîzan mitune me montajê hêdî me elmîn me were pir zehmetî bû ez tişk ateşê madem te were got tişk ateşê min nodu 6 nodu hetwan duê dönema dema wê gava me qilîbik ji Hesen Şerîf kişand em çûn nêzîkî Nusêbîn Avaspê Çemêspê nêzîkî Sûriyeyê me li wir me tişê xwe karê xwe me bar kir me giş danê min jî cîmîcîbik çêkiriye wê çawa kes nizan cîmîcîb çi ye wê cîmîcîba min çêkiriye Tirkiye hema ez bêm yani ê yekemîn min çêkiriye çend heb zatan wê dönema kanal hatin Dubayê hatime bibin ji Çînê hatin ji bo min dime geden nehêştin geden go baba wî go Mero, we go layê me em warê man em çûn me qilîba xwe tamam me bikişînim cîvê 7 metreyê dirêjbûna wê 7 metre wala me ser danê kameraya xwe me danê me got me vên kamera Hesen Şerîf wan jî li wir e min ê sê çar heb çawa bi lestên ya go hop me dora xwe me got wala ji mer divê bana em sekinîn got çi dikin li vir gundiyê wir bûn ما ولا ما جو قليب ما قليب بكشينن يعني جبو زحمتي هذين قليب شيء دو يا قليب ما قلت له فالي ما استرانا بوجه لفرا التيب لي كذا هيج برا التيب بوجه كان بكن قليب يقول ويا شيء يقول مش ويا ما بين ويا دريش شيء ويا نافي دفين شيء مجيب قلنا قو ويا توباس adamı çava توباس adamı demek ki tırsiyan hangi şey bu ye ali endüstri binvan go kesinlikle gon ve nagan to go wasar bir kamera jay gon راقیوان اون چیزی هم رو خودش ترازی به راق کری ور کری حتی بگو تا سوری دوه سوری تدی نزدیکی نسته بینی بتشکی نسته بینیه گونا کر نکر نشدن بکشینن مشای خود توب کر هم چون جی کدنی مکشاند یعنی اولای کارش سری مهات کردی زمانه دایکا میه هم کردی داخفن هم بکردی راد کردن هم بکردی راد بن مالباتا خود هم بکردی آن کار نظام بترکیب مالباتا خود bir xanıma xoya bir gedey xwe nizan bi tirkî peyvim madem zimanê me ye o bi tirkî bol bol dikişînin zaten wê dema bi kurdî qilîb tune bûn yani tek tük o dönema wî sîdîya bû wî sîdî derketin piyasê derketin holê rojê deheb qilîb derdiket wallahi yani ez rojê carna 4-5 ya diçûm qilîba yani bi def û zirne bi çalgî wek Hozan Muzaffer wek memor rojda her ruh haram qilîba bûn îja ne diman montaja wê bikirana ji bo çi Kurdî min got îşte me sêr dikir rağbet hebû îja televizyonê Kurdî tune bûn yekî wan wî sîdîya derdiket piyasê wek axê dahatin kirîndin ha karawan ji me hebû no karawan ji me ama yapımcı wan gelek kazanç dikirin mesela wê çawa dönema te got çiko apê vizowan me kişand me li Hüznî dîkê gund me wana kişand yani şano wan jî me kişand wanê mêrê sê jina
Bavê teyar min du bölümü wî min vir montaja wî çêkirin. Demek ki Sûrî montaj çê nedikirin. Anî şandin ba min pir zehmetî bû me montaja wê dönem. Çünkü wek axê hîn jî bavê teyar navê bavê teyar hîn jî heye. Yani wê döneme awire. Min nêzîkî sê-çar film kişand. Wek mesela Can Azrav. Me Can Azrav kenî kişand piştî wê İsviçre ödül jî dan me. Bera tünebûnê me çûn İsviçre. Hevalên Mehmet Said Alparslan ew yönetmen bû. Ez jî kameraman bûm, teknîk yönetmen bûm. Em neçûn. Dew me apê vizo me gome kişand. Me li Hüznî dîkê gund. Ew jî yani komedî. Yani tişt xweş bû ew jî. û dew me bevdûr ez û tu me veger li Cîzre me filmê kişand. Wê dönema zor bû. Yani neşteva bekî me vê filma jî nedikişand. چاورشی چاو غزاله غلام دیر دلاله چاورشی چاو غزاله تجمرای که بانی دلاله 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 شرینه هباله تجمرای که بانی دلاله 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 De nodu sê adwan nodu çarat kêm min bûye cimcîva dest pê kir yek carê daha dikana me me nas nekir bi mir hevaltî kir me epey jê hez kir me ne tiştê xerab jî me nedifikirî ve çawa aydîn müzik hebû deriyê Mêrdîn dikana me bû ya mehek du meh vî camêra bi mer hat çû bi mer hat davet da sonî min çar pênc meh derbas bû min rî subayî kat ketim mir weh subay hevalê min yan got xêrî tu şi dike were got hekim hal mesele were got me teqsîr taqîbê yani vê te ji vê cimî baş bo şişê kiriye ji bo çi dikanik were li wê qoytî köşe nav mehle kik ji bo çi tiştê were herî mezin tişt hene got me merak kir got tişt te me dernexist yani tu çî nagot daha deng nekirin sê çar cara wê dönema qedexe bûnê Newrozê kes nikaribû biçûya Newrozê hergav ez Newroz zêde bûm muqamera dikişand cakê jî li vir basın polîsî te dî dibêjin min sekinand neşte têkevim alî Newrozê belga me heye me ji wê dönema walî wan giş îsîn dida me rêya wan da me kir nekir neşt min nas jî dikir nizam bû min nas nekir wî min nas kir rabû got cilê xwe şixwakin ya çawa cilê xwe min şixwakin vay beliyê vay hunermendin vay qatameyî vay belga walî na gojo min rabû kincê xwe giş xwe kir tevî kîlotmanim hingî werxeyîdî goviya jî derxî ya min tu fedî nakê ca nav va mileta çawa derxim wala ji me xeber jî da ez û hevalê me wan bûn em di komîte de bûn got her birê Esed te nas dikim ro gezî te bibînim yani dûrim ku were jî hat serê me ez li berê ez neketim hefsê wan gözaltî wan te dî tune bû bi mir tune bûn demek ki me ne heqû siyasî gerçi me klîbê siyasî jî pir kişand yani wî jî bibêjim ama yani tişik pirskirêk heqû serê min nehatiye yönetmenê hunermend yani hîn jî dewam dikim jîro pê jî îca ez dixwazim dewrî gedê xwe bikim ya jî yekî dinê du sê beraman epey me stajer em divên nêzîkî sî-çel heba me yetişirmiş kir te yani wan elim mand anaka ew jî herkes kamerayê wan destê wan klîba dikişîne nan ji vî kara nayê wele yani klîbê mesela vên 4 sal 5 derberî me 4-5 milyara dikişan anaka da ketî milyarik bela pir bûn o televizyon jî hatin girtin televizyonê pir hatin girtin ew yani ez nodê 1990 ez ketim şaredariyê du qoro de bûm 2016 ez teqawît bûm yani qayyum avêtin atamî berî qayyumê 5 ro berî qayyumê
روجام تجابو مبري شغال على الجود من قلت هذه شوا روجام تجابو أجي تقاعد بفهم هي فالي مهنك الجود الندبون أو قديم الجود خلنا هوا يدبون شوا شش حترو يعني دهرون أبو حترو شوا درباسلو قيمات يعني خدي أرتقل من الكسن أي بابت أنا إكرامي عم تازمينات عم جت شوتي تشكبوم اللي بالي برهالي من جكار عبيتن بروانج مغدور كرن أنا كيعني دور ما وان برشة عباية إيه كتبون خاني إيه نوزوجي بون قش بون بريشان بون إن شاء الله بناوي هدي حقيقة بقرن بريم أنا جرتي ذكر نزيكي 10 سال مدبشة برداي بلا هنرمندي بلا در هنربوني ذكمس أنا كرانجورك هري باش البامية هوالي مية أوجي هم بفدور دو شغلون سعيد يلدس وك بلندي إبراهيم أبي كشيرا أرانجورية ذكي يجي ذكي لفرجية مية أوجي الفرب أخوة يعني أرانجورك باشا أز در هنري خود دوام دكم هنجي يعني يونتمنو در هنري من دوامه أنا كاجي واي إلهي قليبك مكشان يز مونتاجا ويدكم سبي قليبك دنيا أم دارن قليبا ama müziğe vak devşe verdamı. Neziki 3 sal müzik kır. Yani vak azze aciz bum artık. O tonji çevun. Daha yani yaş der bazı yaşamın çalu pencu seyi. Vakatın pencu çara lebele hünermend o çıkvan az alikari banam dikin. Bevdur zincirkiriye. Müziko yönetmenlik bazı zincirkiriye. Ne karım dikim nadım ne karım devşe verdim. Zanım müzikeci tam devşe vermez herrim yani. İcadet hünerbunu ecez dikim. Teknoloji mecburi dedi insan teknoloji çabuk. Mesela drone mecburi dikirin. Leberiyan ka pırskırıya drone emni karım bifrinin. İzini taş gerekçe Ankara'ya mukhazın. Ankara'cı izin nadı carna. Cisedin nodi izin nadı. Secara me kaçağı çeker melin nabe. Me ceza cakı خوار. Me girtin ceza 9 milyar ceza mı birin. Me daxız 8 milyoni kabhatlar kanuni cedibin. Ana ka drone nakşinim. Lügün duamse ne yani ne preskripsiyon dikşinim. Yani işe dikin gerek devletci zanva tuvi şadıke. Yani gerek rahat izin bilme. İzin rahatı nadime. Kamera vanım çiğdikin. Artık güç eme sedrone inşallah drone cemi bikşinin drone me heyez fazla bir şey ya bedim me baske ve şkan diye. Je kerinin ya kriye vak glidi kam. Var edik şinim. Çünkü polis de bağımdı ve çedik dedim ne otlaka baske ve yani na. Baske ve je kriye bedesta dedim tinim. Acana ha var xo belend kim cana xoda tinim. Yani baş dikşini bela kamerayı per baş dikşini loma. Empri kurtem bana. Bela zedab kurmacı dikşinim. Van da manacı dini klipci perten. Mesela döneme oxad zinar sozdar bisvaberi mi klip zinar sozdar jikşand. İnşallah öyle ne der olsun da bir derket piyası. Klibi xoşe. Du klibin hatta. Hasan Şerif Ahmet Kaya tek telebevi tedi Çetin Oraner'e. Mi Çetin Oraner mi klip kşand. Miş diyar kşand. Miş hanıma ver deniz daman kşand. Zraşor kşand. O ima haliyem dvin. İma hali ima tedi öderin davet avan. Hince zevan dikşinim. Ev devam bıkı. Berdevam bıkı. Vişa namri. Hatta görüntü hebe vişa her ama lebere her dere modern teknoloji zede de insan karbu gece. Yani mehicar ki tu kamera kad karım ekşun terine yak daha bilen derket. Orkak da karı der olsun terine orkak dene daha heri baş derket. Yani insan daha nizamını kart ederket. Neziki de salmış müzik ederce verdaya beri salon adamım. Müdavukal edikız, bateri mi edikız. Yani ka daha yani hevesi nemaye leberi havale mancarna şer meva çildi ben. Ve şeva mesela Bedriye Serili ver bu. Azwi go hakim go rıca mercim İngilizce da bu kadar xist leberi betelim. Demek teli xandımini ya daha naşğulum teli. Ev yani ana kadar müzik evak müddevce verdi. Leberi stüdyo devam dedi.
devamı Said Havale Melvere aranjör buna veyi ji Irak'ı, ji Sovyetler Birliği, ji Suriye güç bir klipte ji bo klamatın güçlerin Ankara ji Seyfullah altın top seçarab eseri bir klami bir çedik ki Xwedê ez bikim klibi wî jî bikişînin ya li vir bi artık alî kerê bisem ê bikişînin klîbê me hîn berdewam dike. Yaşa solun kazı da gerdan da sok kadar karo le de mere duro